Bînerên Ajansa Xanî ev demê me baş. Sîkatarî û qişla Zaxo dihêne nîşenkirin. Em dê dîvçonêkîn ka ev proje çawa birêve diçît. Girîngîpêdana cihên şînwarî û keltûrî pênaseya miletî ye. Herêma Kurdistanê teb'an em e bo mayê 4400 sal e ku em xwecî vî cihî ne û gelek cihên şînwarî me hene û niha jî wek ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê û taybet îdara serbixwe ya Zaxo ji layê cenabe cenabê serperiştî ve ku girîngiyeka zêde dide cihên şînwarî û cihên keltûrî yên evê deverê. Cihên şînwarî girîngiyeka zor heye ji layê geşt û guzar ve, taybet eger em bêjîn îdara serbixwe ya Zaxo ku çendîn cihên şînwarî hene, ji wana jî Pira Delal û herwesa Qişla Zaxo û çendîn deverê dîtirê. Nava bajêr de dema cihên şînwarî dibêne nîjenkirinê, ev ji layê geştyarî ve jî girîngiyeka zor heye ji ber ku geştyar behra pitirê berê xwe dane wan ciha ev in ku mêjû û şaristaniyet lê hatine avakirinê û herwesa Bêjin ji layê keltorî ve jî girîngiyeka zor heye. Ev karê hîn dibînin karekî nûjenkirinê ye yê bijin beşê muceme îdarî yanî cihê Berê qeymeqamî bî, tapo bî, mehkeme bî li vêrê û hem nûke cihê dayra şînoran e. Ew beşe em nûjenê dikîn ew jî bo me kujmek porê hatî nêzîkî 53 milyonan e wezaretê bo me rezamendî encûmenî wezîran rezamendî li ser da her pirêkay dara serbexwe bî ku em vî cihî nûjen bikîn. Em li destpêkê bikîn wekî cihê dayîrê fermangehê înşallah heta ayondek dî da em çîne cihek dî. Xweşbextane nûke me karekî gelekî girîng kiriye ve mayê heyvekî em tê de şûle dikîn. Ew lebxwe zêde çîmento ew me ji dîwara veh kir em ê nûke hînî bîn em ê derzê twê çêdikîn û kêmasî û gelek pencerkê twê ji cih çûbîn û çîmento pê vebîn me hemî cihê vekirîn û em nûke qonaxa derzane me mualeca banî kirî rutûbetê wan tişta bes hêj qonaxê diyê mayîn elektrîka wê ye. Edirê wê em ê çêkîn. Heyva êk du ne hemî qişla zaxwe beşek avahiye. Muhawelekîn du heyvê dî em xilas bikîn. Bes li sîka kevin da ew jî ew jî heyva sê çar e heta wan dewra ew jî xilas bikin. Bernameyê nûjenkirasî.